Belê temaşevanên birêz li ser êrîşa terorîstiya şeva derbasbûyî bo ser Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê radiwestin. Gel mêvanê me birêz Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vê babetê gotobêj dikim. Xêr hatina te dikim birêz Hacî Kalo. Ji wê pirsê dest pê bikin yanî armanc ji berdewamiya armanckirina paytexta Herêma Kurdistanê bi mûşek û dronan çi di destpêkê dikerim bikin. Belê pêşiyar tiştê silav û rêz ji we re û ji temaşevanê hêja re. Rastî îro dijminê miletê Kurd ji hemî aliya muhawele dikin ji ber Herêma Kurdistanê bêxe armanc xwe re. Yanî ji ber îro Herêma Kurdistanê herêmekî aram e û herêmekî xweş e û îro projek wê heye û projek netewî ye, dixwaze xizmeta gelê xwe bike, xizmeta miletê Kurd li Kurdistanê temamê tê bike. Ji ber welê îro em dibînin yanî ji destpêkê ne niha cara ewilê ye û cara dudê ye, ev zêdeyî çendê cara çêdibe. Her wiha yanî dewleta Êran xastan yanî piştî zêdeyî zêdeyî 17 salan e ev kesên îro ev kesên îro çêkirî û ev fesailê çêkirî dixwaze texrîbê bike hemî menatiqê îro di va dewletê dorûver de yanî. Yek jê belkî destpêkê de ji Îranê dest pê kir, piştî siqota nîzama Iraqî ya diktator 2003 heta niha di Iraqê de dest pê kirin her wiha li Sûrî jî piştî şoreşa Sûrî li Sûrî jî dest pê kirin. Di hemî aliya de dixwaze dijîtiya gelê Kurd bike, miletê Kurd bike, miletê bindest bike, miletê daxwaza demokratiyetê bike, tehdayê li va kesê he dikin. Yanî belkî ev çendê cara ye herêm tê istihdafkirin û paytexta Kurdistanê Hewlêr tê istihdafkirin. Çendê cara lîcan ser hatin çêkirin di wa lîcana de me nedîtin kesî Îsraîlî hat isbat bîn û Îsraîlî di Hewlêrê de hene yan bingehê wa di Hewlêrê de hene. Lê belê îro gelek eleqatê wayî sirrî eleqatê wayî beşartî mesûlînê bilind ser astê bilind yê dewleta Îranê va fesailê murteziq ev fesailên irhabî wekû Hizbullah el Iraqî eva îro tê navkirin û eva ev êrişa he hicûmî Kurdistanê kirî mesûlînê herî bilind eleqatê wa dewleta Îsraîl re heye. Têkiliyê wa hev re hene lê belê berê xwe din Kurdistanê ji ber Kurdistan xwazi bêxe bin fişarekî de bin dextekî de ji ber îro ew tişta întîxabata hilbijartinê borî û dewra borî çawa Partî Demokratî Kurdistan çawa Kurdistana Iraqê li ser ket hilbijartina de û ew kesên îro xwazin Iraqekî nuh çêke û piştevanê Kurd Iraqekî xweş bin îro ew serketin ew kesên alîgerê rijêma Îranî îro li Iraqê de jî tu aswatê zêde neanî û Îranê de Libnanê de jî tu aswatê zêde neanî roj bi roj zeîf dibin ew kesê welê ji ber welê berê xwe din Kurdistanê û berê xwe din naxwaze istiqrar mintaqê de baş. Birêz Hacî yanî ji ber çi rêgirî li van kiryarên terorîstî nayê kirin? Bi taybet nûnera Netewên Yekgirtî li Iraqê dibêje encamderên van kiryaran xuya ne. Eger encamder xuya bin û diyar in. Ji ber çi rêgirî li van kiryaran nayê kirin? Belê rastî yanî wextê mirov dibîne cihê esefê ye, cihê mixabiniyê ye herî dewletê mezin yanî çi Umma Mutehîde be û çi dewletê mezin be wekû Amerîka, wekû Brîtanya, wekû Fransa her carê beyanekî wê derê xwe wê îdane bike û şermezar bike û ev nayê qebûlkirin. Lê belê li ser astê ser astê yanî aktîfkirinê de tiştekî welê nake yanî ew irade ji wan re nayê dîtin yanî îro ji ber em hemî jî dizanin ev tişta îro di alemê de çêbe û mesela Amerîka û mesela Rûsya û mesela Sînê û yanî wek dibêjî ya wekî mezin neqebawa de heye yanî îro hed ji va kesa re nayê danîn yanî ev em hemî dizanin her kes dizane ev kesê he kî çêkirîne destçêkerê kî ne heger ji pêşiya niha Qasim Suleymanî bî heger niha Îsmaîl Qaan ye ev kesên he îro ser serkêşaya wa dikin û îro hêlin li Iraqê de nexweşî çêbe û aramî nebe û îro hêlin di Sûrî de welê be û Yemen de wî rengî tê kirin û Libnanê de wî rengî tê kirin yanî dewletê mezin wê rola xwe nalehîze ji ber wekû tê xuyakirin îro ne ji mehamê way ewelî ne îro destpêkê va mesailê he hesim bike û hedekî jê re danin. Yanî dehîk bidkî dehî daîmen dibe ew kesê xemxwarê welatê xwe, miletê xwe, xaka welatê xwe. Îro em hemî jî dizanin Hewlêr îro rasta paytexta Kurdistana Başûr e, lê belê Hewlêr îro berevaniyê di ber mafê miletê Kurd hemiyê de kir. Ji ber em dibînin pêşketina Hewlêrê, pêşketina Qamişlo e, pêşketina Diyarbekir e, pêşkeftina. Amedê ye, yanî îro pêşketina Hewlêrê pêşketina miletê Kurd, hemî miletê Kurd li her derî. Birêz, yanî ji ber çi Îran bi eşkere êrîşî paytexta Herêma Kurdistanê dike û bi eşkere jî êrîşî Partiya Demokrata Kurdistanê dike ji xwe biriya mêlîşên xwe yên Heşda Şebî. Belê yanî ev karê Îran dike, Îran ji ber zane îro xwediyê projeyê netewî, xwediyê miletê Kurd, yê doza Kurdîtiyê dike, yê kar û xebatê ji miletê Kurd re ke îro Partî Demokratî Kurdistanî Iraq e. Her wiha serkêşa cenabê cenabê rêveberê miletê Kurd, lêvegerê miletê Kurd Serok Mesûd Berzanî ye. Ji ber welê wê berê xwe bidin Partî Demokratî Kurdistanî Iraq û ji ber welê xwazin aramî di Kurdistanê de nehêle, Ji ber ew xew nejwar e, îro ev kar û xebata tê kirin bi bi re'ya cenabê Serok Mesûd û heger îro cenabê Reîsê Eqlîm cenabê Nêçîrvan Berzanî û Reîsê Hikûmeta Kurdistan îro cenabê Mesrûr Berzanî ev kar û xebata îro diplomasî li ser astê duwelî dikin, heger rojekî li Brîtanya nin, rojekî li Elmanya nin, rojekî li Îtalya nin û dawê resmî û fermî ji ware tê. Îro exlebê va dewletê mezin îro qunsuliyatê xwe, mekatibê xwe îro li Kurdistanê vekirîne. Yanî ev sedem e, ev dewleta wekû Êran dewletekî dagîrker e, heta jê bê wê nexweşiyê peyda bike. Dijî vê îro ev qewara îro hatî çêkirin wekû herêmekî rêveber, wekû herêmekî federalî, rast e îro ser astekî federalî ye, lê belê ew teamula ware tê kirin, yanî wekû dewletekî ye teamul ware tê kirin. Wez'ê Iraqê ji ber hikûmeta Iraqê hikûmetekî lawaz e. Belkî gazinda mezin ji hikûmeta Iraqê ye. Hikûmeta Iraqê lazim e bêtir ser vê ewaha bisekine û cara dî tehqîq di wa mûşekê dî de çêbî, wa saroxê dî de çêbî wextê hicûmê dîsa êriş kirin ser gotin sefara Amerîkî ye yan wela malekî casûsekî Îsraîlî ye yan meqerê qenata 24 dan. Û ji pêşiya hingê jî carekî dal metarê Hewlêrê dan. Hikûmeta Iraqî îro berpirs e li ber vê meselehe de. Hikûmeta Iraqî lazim e hedekî ji vê re danê îro hikûmeta Kazimî bê yan ev berlemanê nuh be yan tiyarê Sedrî be lazim e hedekî ji va re danê. Yanî îro gihaye derecekî gelekî mezin ev fesailê hatî çêkirin wekû Hizbullah el Iraqî, wekû Ketaib Seyid el Şuheda, wekû Sera el Xeresanî, Wekû Seraya Cîhad wel Bena Seya, wekû Ketaibê Tiyar Reslanî, Ketaib Îmam û Seraya Aşûra û nizane Seraya her yekî Lîwa Elîl Ekber û e nizanim sedê nava îro hatine çêkirin û hemî karekî terorî xirab dike û teror hemî aliya de heve girêdaye. Ew terora îro li vê dê tê kirin li Kurdistana Sûrî jî tê kirin. Ew terora îro tê kirin rast e ev ê hatin çêkirin şerê Daiş bikin lê Daiş ji senîa va kesa bî. Daiş ji senîa va dewletê dijminê miletê Kurd bî, ewa Daiş ji çêkirin fî sebîl hicûmî Kurdistanê bik wekû 2014 çawa hicûmî Kurdistanê kirin, çawa hikûmeta Iraqî bi riyaseta Birêz hinek hinek baş ragihandina PKK her li ser êrîşa vê dawiyê Em bêjin ragihandina PKK dibêje li gor ku Îran jî dibêje wan Mossad kirine armanc di êrîşa do de. Tu çi dibêje? Belê, cara dî jî ez bijî belkî ev gotin hat hat gotin, lê belê hikûmeta Iraqî û hikûmeta Herêma Kurdistan lijnekî tehqîq pê çêkirin, çima isbat nebî kesê Îsraîlî li Hewlêrê de nin. Pkk jî pkk ne gelî dûrî Hizbullah Libnanî û Hizbullah Iraqî ye. Sîstema pkk sîstema îro tê kirin, ew jî ji pêşiya hingê ewa jî çendê moşeka avêtin cihê ragihandinê, çendê moşeka avêtin cihê sivîl, çendê kesa pêşmerga şehîd kirin. Pkk jî ne dûrî Hizbullah el Iraqî ye û Hizbullah el Lubnanî ye. Mesderê wa yanî ew mielmê wa yek mielm in, tewcîhatê wa yek tewcîhat in. Hemî jî dijî îro Kurdistana Başûr kar û xebatê dikin fî sebîl vê Kurdistana wed'ê wê têk bidin. Lê belê xew nejwar e ji xew nejwar Birêz, eger em li ser hevpeymaniya navdewletî bisekinin, bi taybetî li ser Amerîka, ji ber çi her du alî hem hevpeymaniya navdewletî hem Amerîka ji ber çi pêngavan yan jî em bêjin yên praktîkî yên emelî navê jin ji bo rêgirîkirin li van kiryarên terorîstî li ser Herêma Kurdistanê. Belê yanî ev gazindekî heq e û em jî vê gazinda hev dikin. Yanî îro wextê em îro fekin waqi'ê Iraqê, waqi'ê hikûmetekê hatî întîxabkirin, hatî hilbijartin ji reya miletê xwe. Heta niho ser nakeve lazim e dewletê mezin hedekî jê re dane. Lazim e biryarekî wayî xurttir hebe. Waqi'ê Sûrî heta niha jî ew dewlet. Hed jê re nadanê. Îro ne Beşar el Esed xurt e. Îro an ne PYD û pkk û QSD xurt in. Îro heta niha piştevanê wan in. Yanî ew piştevanî jî ne wê dirêj be. Ew jî demek jê re heye. Bes îro ecindê wa, mislehê wa îro wê dixwaze heta niha vê dikin. Îro misleha Emerîkî ya wekû tê xuyakirin. Emerîka îro dewleta herî mezin e di alemê de. Îro wekû hinik babetê dî ketine halê wekû mesela şerê Rûsya û Okranya, wekû mesela Swêd û Finlenda werin hilfê NATO de, mesela Tirkiya. Yanî ev mesaileyê hemî mutedaxil in, tevlihev in. Emerîka îro hed ji wa kesa re nadane. Emerîka îro jê tê xwestin hedekî ji wa re dane. Lê belê îro Ji me tê xwestin bêtir ew kar û xebat û xizmet û êmnaya welatê me bêtir em ser kar bikin û ew karê îro cenabê Serok Mesûd lêvegerê miletê Kurd dike înşaellah ew ê bihêle bi rîsale herî xurt ew e îro aramî û xweşiya îro di Kurdistanê de xelkê Iraqê îro hemî berê xwe din Kurdistanê tên tên bi navê siyahe û navê xweşiyê li Kurdistanê xelk ji Ewropa îro tê wesfê Kurdistanê did xelk îro ji hemî welata Me dît gelek kesên meselen kes ne henin ji hemî welatê dinyayê îro tê wesfê Kurdistanê di ji ber welê ev kesên hejî va tiştan îro di Kurdistanê de pêk dê. Zel, zor spas ji bo mêvanê me birêz Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser amadebûna te û li ser axaftinên te.